Pîvaz dijminê îltihabê ye an ku ev cure şînkatiyê ye bêje hema di nava hemû xwarinan de tê dîtin. Dibe hindek jê hes nekin. Lê jê hez dikin weke nîkotîn dikeve nava laşê wan de xwe nagirin ku tenê danek bê pîvaz bin. Hêjaya em bêjin pîvaz tam û çêjekî gelek xweş dide xwarinê. Ji tamê zêdetir hindî tu bêjî sûtmend e. Sûdên pîvazê û ava pîvazê. Pîvaz da aliyê antîoksidanê de gelek dewlemend e û bergiriya laş li hember hemû nexweşiyan bihêz dike. Pîvaz şervanekî çavnetirs e li hember hemû nexweşiyên ku êrişî dil dike. Ji kesên fişara xwînê, dext an ku tansiyona wan bilind dibe re baş e. Ji ber bilindbûna xwînê nizm dike û dixe rewşekî normal de. Pîvaz nahêle xwîn di damaran de tîr bibe, xwîn roh dike û cihê aspirînê digire. Pîvaz mirov ji penceşêrê diparêze, taybet penceşêrên rovî, kolon, boriya xwarinê, meîde û prostatê. Her wesan pêşî li zêdebûna qirêjiyê tîmora laş digire. Li gorî lêkolîn û ceribandinên hatine encamdan, pîvaz zêdebûna duhunyat, kolesterolê tîne xwarê. Pîvaz dost û hevalê herî nêzîkî meîdê ye. Alîkariyê dide helandina xwarinê, xwarin zû hel dike. Pîvaz şekirê mirov kontrol dike, dema hat û şekirê we bilind bû, rêyek herî baş û bi tendurist ew e, pîvaz wisa xaf yan bikelînin ava wê vexwin. Pîvaz tar radeyekî weriyana pora serê mirov radiwestîne. Pîvaz ji bo kesên xewa wan nayê, maddeyekî di nava pîvazê de heye, mirov rihet dike û xewa mirov tîne. Dema mêşa hingif yan her çi cure mêşekî bi we ve da, parçayekî pîvaz danin li ser cihê birînê, êş û warimîn nahêle. Ji ber pîvaz hilgirê maddeya antibakteriyal, antibiyotîk û antîmîkrobyal e, çermê laşê mirov gelek ciwan dike. Pîvaz ji bo dîtin û bihêzkirina çav rolekî mezin dileyze. Em werîn li ser ava pîvazê, taybet pîvaza sor. Sîstema xweparastina mirov bihêz dike, baweyekî bihêz li dijî şaneyên penceşêrê şer dike. Dil diparêze, bîrov û xweriyana ling sax dike. Hûn dikarin ava pîvazê li pora serê xwe bidin, dê weriyana wê tar radeyekî bisekinîne, hem jî dê pora serê we dirêj bike. Pêkhate pîvazê ji vîtamîn C, A, B6 û B9 pêkhatiye. Her wisan jî kalsiyum, magnezyum, potasyum, hesin, sofor û weke din tê de hene. Spas me temaşe kir.